Binêrin, projeyeke taybet ji bo destûra Kurdistana Sûriyê hatiye avakirin. Yek ji wan kesên ku di amadekirina vê projeyê de amade bûye, Siyamend Haco ye, endamê Rêveberiya Navenda Ewropî ji bo lêkolînên Kurdî li stûdyo mîvanê min e. Kek Siyamend, me bi kurtî behsa naveroka wê kir, tiştekî nû ye ji bo min bi rastî. 2016 we ev proje amade kiriye, heta em 2022 de ne. Sebeb çi ye ku Encûmena Kurdî tebenî nekir yan jî xwedî li vê projeyê derneket? Hûn zanin ku Encûmena Kurdî ji 14 partiye pêk tê û hijmareke wilo mezin gelek cara zehmet e biryar werine standin. Ev yek ji aliyê dî ve destûr ji bo çi çêbûne? Destûr çêbûne ji bo desthilatê kontrol bike. Cara pêşî wexta destûr hate rojevê di sed salê çûyî de bûn. Em dizanin di wî wextî de melek hikim dikirin welat û pêwistî dîtin ku tişt destûrek hebe melek kontrol bike. Heta hingî melek ser qanûnê re bû. Yani gotin Xwedê tê, melek tê, duvre qanûn tê. Gotin pêwist e desthilata melek were kontrol kirin ji ber lo destûr hate rojevê û cara pêşî destûr hate nivîsandin. Û kesê desthilat naxwazin destûrek hebe ji ber destûr wa kontrol dike. Û ez bawer dikim ev jî sebebek e yanî encûmena nîştîmanî û kesê di wê baweriyê de ne wê sibe êne ser desthilatê naxwazin destûrek hebe wa kontrol bike. Belkî ne sebeba esasî be ji aliyê dî ve curet lazim e ji bo destûreke wisa. Curet tune? Curet ez bawer dikim heta hedekî nîne. Ev jî sebebekî diyê ku heta niha ev destûr encûmena nîştîmanî tebenî nekirî. Baş e, kî tebenî dike vê destûra we? Yanî ev destûr her mir ev proje yan hîn zindî ye? Na, reşnivîseke destûrê ye. Di wextê xwe de 2016 bi heşt serokê partiya yê partiyê di encûmena nîştîmanî de hate guftûgokirin û biryar pevrestandin ku ev reşnivîs baş e destûrek ji bo pêşeroja Kurdistana Sûrî. Û ew xwe gereke mutemerê encûmanî yanî civîna encûmena nîştîmanî de teben hatibane tebenî kirin nehate kirin min sebeb gotin ez bawer dikim ew sebeb in. Bes nemiriye em dixwazin berdewam ser kar bikin ji ber gelekî giring e tu bixwazê bi rastê bi rastî herêmeke kurdî hebê pêwistî destûrekê. Destûr nebê gendelî çê dibe û desthilat ew biryar weke xwe distêdê û nayê kontrolkirin. Ji aliyê dî ve divê meşrûekî te hebe weke tevgera siyasî kurdî tu sibe herê bi rêkberiyê re danûstan nabikê divê tu zanibê tu çi dixwazê ji bo herêma xwe û ev sebebek bû ku sala 2016 me hejmarek ji Partiya Encûmena Nîştîmanî daxwaz kir em ser destûra bo Kurdistana Sûrî Wel ser çi esasê ev destûr amade kir? Yan jî we destûrên ti welatan weke nimûne birin? Me berî em destûrê binivîsênin me ew heşt serokê partiyayê me lev civandin em pevre me axivîn rengê federalî em zanîn programê Encûmena Nîştîmanî federaliyê ji bo Sûrî dixwazin. Me gelek mînak anîn welatê federal û me got baş e ji bo Kurdistana Sûrî yanî Sûrî bi giştî çi rengê federaliyê hûn dixwazin qesda we çi ye wexta hûn dibêjin federalî. Me gelek cara aniye ziman her welatekî federal cuda ye ji dîroka xwe fêr dibin gora dîroka xwe li gora hebûna miletê li wî welatî li gora ziman olê li wî welatî biryar tê standin çi rengê federaliyê dixwazin pêşî me ev guftûgo kir. Piştî wê me mebadê esasî yê destûrê guftûgo kir û piştre me destûr nivîsand. Ev destûra he ser esasekî herêmeke Kurdî yekgirtî heye. Ew herêm îdara xwe dike û tê de hatiye nivîsandin tefasîl çi dezgeh hene di vê herêmê de, çawa ew dezgeh têne avakirin, ev herêm herêmeke parlamenterî ye yanî riyasî ye, mesela malî çawa di vê herêmê de tê tenzîmkirin, çi îdare hene di vê herêmê de, ev gişt di vê destûrê de hatiye nivîsandin. Kek Siyamend ola dewletê çi ye? Di destûrê de çi ola fermî ye? Ola dewletê nîne destûrê de. Ew maf tiştekî şexsî ye kî bidê pey kîjan olê bes destûrê de xala yanî meda deha de hatiye nivîsandin ol û dewlet jev cuda ne. Ev dibe beşek ji destûra Sûrî yan destûreke cuda ye? Ev destûra Herêma Kurdistana Sûriye bas wek em dizanin di welatê federalî de çênabê destûra herêmî tenaquda wê destûra navendî de hebe. Bas ev destûra Herêma Kurdistana Sûriye. Baş e. Hilbijartin. Em werin ser hilbijartinan. Çend salan hilbijartin çêdibe sîstema yanî çi dibêjin ew ê heremekî di dewletê de çi ye? Serok serok wezîr e, wezîrê derve heye, ê hundir ev çawa ye? Di vê destûrê de hatiye nivîsandin ku parlamentek heye, navê me kiriye meclisa herêmî, her çar sala tê hilbijartin. 10 wezîrê vê herêmê hene, serok wezîr heye û ji aliyê dî ve reîsê herêmê heye, serokê herêmê heye. Serokê herêmê her pênc sala ji miletê hilbijartin. Hikûmet ji parlamentê hilbijartin, 10 wezîrê hikûmetê û serokwezîr ji parlamentê hilbijartin bes her pênc sala. Her pênc sala serokê herêmê tê hilbijartin. Baş e. Eskerî, asayîş ew çawa ye? Asayîş heye tabi. Mahallî ye ne? Wisa heye sînor diparêzê û navxwe yani tiştê navxwe jî diparêzê. Sînorê Kurdistana Sûrî heye, sînorê Kurdistana Sûrî em dizanin beşekî dirêj Tirkiye ew li gor destûra me ew wî sînorî diparêze. Baş e. Hebûnê hêz hebûna artêşa Sûriyê li wir heye yan na? Heke artêşa Sûrî destûrê de hatiye nivîsandin derbasî Kurdistana Sûrî bê divê hikûmet hikûmeta herêmê wê qebûl bike wê qebûl neke çênabê derbas bê. Baş e. Ewa partiyan siyaset çi dibêjin yanî qanûna partiyan çawa ye li wir? Tê de tê nivîsandin maf heye partî werne damezrandin mafê partiyê olî, partiyê netewî weke em dizanin partiyê erebî hebin wê partiyê suryanî hebin. Di destûrê de tiştek ji bîr min neanî ziman ser parlament. Parlament hatiye nivîsandin gora nisbe Ereba û Aşûriya û olê weke olê Îzîdiya li gora wê wê nisbeke wat parlamente hebe. Parlaman çend endam in biborî? Sed endam. Sed endam. Di yanî wel çawa parve kiriye li gora navçeyan? Hese we çawa parve kiriye? Hese ji bo Kurdan nîne. Wekim got Mesela bed hikûmeteke demkî wê çêbê ji bo herêmê. Me besa me hese mesela çend endam ji Efrînê, çend endam ji Kobanê, ji herêma Cizîrê. Ew li gora hijmar hijmarê dimênê. Çiqa em zanin belkî pêşerojê partîke Kurdî Efrînê hebe, xwe bireşhênê ji bo bikeve parlamente li gora denga wê hijmara wa jî parlamente hebe. Hisa bes me gotiye lêpirsînek çêdibe di wî wextê hikûmeta demkî de li wê dê em dibînin çiqa Ereb li wê herêma Kurdistana Sûrî hene, çiqa Aşûrî hene û çiqa Îzîdî hene. Li gora wê nake wê kotek ji war e. Ê û dûvre hilbijartin weke mînak Partiya Aşûrî wê hilbijartin çêbê ew wê partiyê xwe hilbijêrin û kîjan Partiya Aşûriya Suryanî Aşûriya bêhtir deng anîn wê li gora wê nake nûnerê wa kevine parlamenta. Navê wê çi ye? Min baş dixwazim baş bizanibim. Her hûn weke Kurdistana Sûriyê bi nav dikin, Rojava bi nav dikin, herêmên Kurdî bi nav dikin, çi ye navê wê? Navê herêmê Herêma Kurdistana Sûriye û ev ser daxwaza her heşt partiyê hazir bûn yan cumana niştîmanî. Ez zanim reşbelka navenda me hazir kiribû. Navê wê xwe çi ye? Yanî Herêma Kurdistana Sûrî? Herêma Kurdistana Sûrî. Ew reşbelikek navend hazir kiribû ji bo wê civînê û doxtê xwe de me danîbû Herêma Kurdî di civîna Cinêv de heşt serokê encûmanê gotin em dixwazin navê wê herêmê Herêma Kurdistana Sûrî bê. Pêwendiya li gel Şamê? Pêwendî li gel Şamê weke hemû welatê federal wê hebe û tensîq Divê hebe û weke min got çênabe tenaqud bê ev destûr destûra giştî û ev destûra me nîvsan bû bingeh di danûstandinê me bi rêkberiyê re. Me weke hûn zanîn me destûrek bûyî Sûriya giştî jî nîvsand. Me mihawle kir ew xalê ji me re girîng ji bo em karibin herêmeke weke em dixwazin îdare bibe û ji bo ne teniqid bê tenaqud bê destûra Sûrî giştî re me heta ji me hat mihawle kir ew mafê wê herêmê werne parastin destûra Sûrî giştî de. Ew al li kek Siyamed ew Kurtî. Al heman ala ku Parlemana Kurdistana yan Başûrê Kurdistanê qebûl kiriye heman al e. Kurd weke ala xwe dibîne. Ev ala netewî Kurdî ye û Kurdê Sûrî, Kurdê Kurdistana Sûrî beşek ji netewê Kurd in, ew jî dibînin weke ala xwe. Gelekî spas Siyamend Haco, endamê Rêveberiya Navenda Ewropî ji bo lêkolînên Kurdî mîvanê me bûye. Gelekî spas. Spas.